Navê min Mîna Ebdula ye. Xelkê şarê Soran im. Temenê min 20 sal e. Hel kiçkatiye heza hunerê min hebûye û ev heze nav min de xulqa ye. Min behre di vî biwarî de hebûye û hêdî hêdî min pere pê daye. Mektebê wekî em dizanîn hinde pere bi hunerê nehatiye dan bes ez berdewam bûm li havîna wextê min ê zêde min zor giringî da vî hunerî. Ew bû heta ez çûyme qonaxa amadeyî li xwendinê polî nehê mamosta Rawest pêşniyara hunera ciwanekan bû min kir. Vêre min rêz û silav hene bo wî ku gorankariyeka mezin li min kir li vî biwarê. Nûke min jî li çêkirina tabloyekî me ku behs li jiyana gundê diketin ku jiyana gundê zor ferq e li gel şarê. Nav peywendiyê wan de tundtir hene heta navbeyna mirov û giyanewera jî hevalênî heye. Ku nûke karkek mijîlî yarîkirinê ye digel kiçeka genc. Û ev tabloyê ez çêdikem ew madê ez tê de kar tînim rengê di zeytîne digel neftê ez têkel dikem se tabloyî kar tînim ku ew qumaşê bi tabloyî ve dibêjinê kanvas. Ev e êke şakarêt min ê hunerî ku ez û sê tabloyê dixwîne di nava êk tabloyî de ku ev e cihekî geştûguzarî li Rewandiz me girtîne. Ev e ez bi xwe me vê re jî min jî li çêkirina tabloyekî me û ew tablo bi xwe jî li vê re ye. Û li serê jî yek ji tabloyê Van Gogh tabloyê hunermendê Holandî Van Gogh e ku yek ji tabloyê cîhanî ye. Li vê re jî tabloyekê dîkenê ye ku portrêt e bes nik min amade niye nike. Ev e yek ji wan tabloya ye ku min bi xwe wênê wê girtiye û min kiriye ev tablo. Her tiriyê nav mala me de ye û mîwekê xwe malê. Palpiştiya xêzanê gelek e bo kesêt hunermend. Elhemdulîlah xêzana min heme piştevanêt min bûyne û harîkarêt min jî bûyne. Taybetî jî dayika min ku heme qonaxekê de hem heval bûye hem mamosta û harîkariya min kiriye hemû biwarekê de. Û me pêwîstî palpiştiya komelgayê jî heye ku ew pêşangayêt em vedikin pêwîst e tabloyêt me bêne kirin da ku em berdewam bibîn û bibîte handanek bo me bişên pitir pere vê behra xwe bidey.